Niha jî berê xwe bidime cem çalakvan bavê Zanyar ji Efrînê bi min rê de ku bêhtir ronahî bixine ser rewşa malbatên derbderî ku divegirine Efrînê. Dem baş beriya hemû tiştekî mamoste. Dixwazim te destpêkê de ronahiyê bixê ser rewşa derbderên ku vedigirine Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Gelo niha ku li gorî dawîn jimare bêhtir ji 770 malbatî vegeriyane ser zêdên xwe li Efrînê. Di çi rewşekê de niha vegerane ser gundê xwe li zeviyên xwe çandiniyê wergirtine yan ne? Fermo. Dam baş, hev koçberên me yê Kurd ê vedigerin demek û dirêj de ji roja ji heyva Remezan ji meha Remezanê û heya niha bi şê rojane vedigerin Efrînê û gundê wê û bajarokê wê. Her kes vedigerê ser malê xwe û zeviyê xwe li gundê xwe li navça xwe û li Efrînê. Lê dema vedigerin ti merkez ti senter nîne tê re derbas bin û navê xwe û hejmara xwe û îhsaiyê xwe tomar bikin. Heya niha yanî ne diyar e ededekî hejmara wan çiqas e lê em kanin bi hinekî kêmane zêdane yanî derdorî wê reqemê wezekirandî giştî Efrînê. Hinek ji wan li Efrînê li bajarê Efrînê me bi çavê xwe dî û me bi wan re dan standin. Û hinek jî gihîştine gundên xwe bi riya dost û ehbabê me me bîstin eno pir piranî aîleta vegerîne gundê xwe û malê xwe. Baş e kak Bavê Zanyar yanî pirsek di vir de heye ev vegera derbideran bo ser zêdên xwe yanî çi Dilxweşiyek çi dafeek cem xelkê çêkiriye ew ê çi li nav kempên derbideriyê de li Şehbayê ew ê ku li nava Efrînê de jî. Gotegota ku belav bûye, dilxweşiya ku belav bûye çi ye? Bêtir ê kesê li Efrîn mane kêfxweş in heger hemû Kurd vegerin li ser milk û malê xwe ji bo hejmara wan nisbeta wan li Efrînê pir bibin. Ev mandina wan li Şehbayê li muxeyemete ne hel e. Hela daîmî û ceddî vegerin li ser malê xwe. Ew kesê hatin xopandin ji qîbelî PYD'ê û îdeolojiya wî tekane û xwe ferz kirî bi zorê sîlehê û xelkê dike ber nadê wî ser Efrînê û em kê rizgar kirin ev çû ev gî vala ye. Ev ji salê 80 û nodî de dibên em ê Kurdistanê çê bikin û çi bikin. Ez dixwazim xelk hişyar bibe, vegerin malê xwe. Rewş li vir aram e, kehrebe heye, av heye, heyat normal e. Bi dawî mal û mala û gundê xwe û bajarê xwe ew çareseriya dawî ye. Baş e, ew propaganda PYD ku dike, gelo bandor li vegera derbideran kiriye yan ne? Na, piraniyê milet hişyar biye. Ev sê sal û nîv wan dixapînin. Bî delîl ino xelk vedigerê, rojane vedigerê bi deha bi tên ser milk û malê xwe. Lê em bixwazin nexwazin hinek hene vê re dibêjin siyaset qetiye. Xapandîne, baweriya xwe bi wê îdeolojiyê dikin, ew mutewerit ne bi wan re. Ew na ekîd venagerin. Lê piraniyê di xelkê Sivîl, medenî, îşê xwe tune ji wê diçin vedigerin ser milk û malê xwe û hev ê durist e û hev ê çareseriya rast e û cedî gerek vegerin ser malê xwe. Gelek spas ji bo çalakvan Bavê Zanyar ku tu bi min re bûyî gelek spas.